وکه ایرو 23 سال لسر کوژبارکirina jina Kurd ya Rewşenbîr û çalak Rewşenbedirxan derbas dibe. Rewşenbedirxan keça Salih Agayê Bedirxanî di 11 Temûza sala 1990 de li bajarê Qeyseriyê Bakurê Kurdistanê ji dayîk bû. Li şama paytexta Sûriyê bi malbata xwe re niştecî bû. Li mala mamosteyan di sala 1924 de xwend û piştre berev welatê Urdunê veçû û 3 salan li wir dimîne. Di sala 1935 de bû hevjîna Mîr Celadet Bedirxan dahênerê elfebeya Kurdiya Latînî. û bû dayîka du keç û kurekî, Sînem, Esîma û Cimşîd. Rewşen weke jineke Kurd rewşenbîr û çalak û nivîskar dihat naskirin. Di sala 1957 de Nûneratiya Milletê Kurd di Kongerê Yûnanê yê li dijî dagirkeriyê de kir. Her wiha bû nûnera jina Sûrî di Kongerê Qahîra li Misrê. Li ser daxwaza Mela Mustefayê Barzanî serdana Başûrê Kurdistanê kir û di sala 1971 de li bajarê Hecî Umranê Yekîtiya Jinên Kurd ava kir. Rewşen bi 5 zimanan de axivî: Kurdî, Erebî, Tirkî, Frensî û İngilîzî. Duwarê nivîsê de piraniya karê Rewşenbedirxan duwarê wergerandinê de bû. Mîna bîranînên mamosteyekê, bîranînên jinekê, çend rûpel ji wêjeya Kurdî. Di salên xwe yên dawî de Rewşenbedirxan li bajarê Banyas ya Sûriyê niştecî bû û li wir diyekê hezêrana sala 1992 koça dawî kir û li goristana Şêx Xalit el-Neqşebendî li taxa Kurdan li tenişt gora bapîrê xwe Bedirxan Başa li şama paytexta Sûriyê bi xakê hat spartin.